Silav û dembaş bînerên Var Media. Helbete rêkeftin û nerêkeftina di navbera hikûmeta Bexda û ya Hevlêrê de xelkê gelek dilgiran kiriye. Çavê xelkekî li ser wê çendeye ka aye dê kengî ev hikûmete rêkevin ji bo hindê ku jiyara xelkekî xweş bibîtin. Doktor Kawa Ebdulezîz mamostayê zankoyê û şarazad biyavê aborî de mêvanê min e ew bû me çend rûnkirineka li ser van rêkeftin û nerêkeftina û dîsan karîgeriyên wan behs biketin. Belê doktor ev demê te baş bîtin spas bo vê derfetê. Eger tu şey me behs bikey bo çî eger çine hikûmeta herêmê û ya Iraqê ya Bexda rêk nakevin? Belê gelek spas mixabin sereray wê çendê gelek givaştinê darayî yêt aborî li ser xelkê Herêma Kurdistanê hikûmeta Kurdistanê hene bi şêweyekî giştî ser barkên xirab li ser bazar û sîka jî peyda bûne lê li vê dimahiyê şerê derûnî jî digel xelkê tê têkirin. Ji bilî ew şerê derûniyê hikûmeta Iraqê digel Herêma Kurdistanê diket gelek cara dam û dezgayê mîdyayê û ragihandin û sosyal medya jî û peycêt fermî û heta televîzyonê partolanê siyasî jî yê atîfa xelkekê bi kar tînin spêdê guhê xwe bideyê îhtîmal e piştî çend saeteka dê mûçeyê û berova jî renge dehan roja gîr û bîtin. Wate ev e hemî li ser hesaba babetên derûnê xelkekê ye û têkdana giyanê xelkekê ye vî babetî de. Rêk nekeftina hikûmeta Iraqa Federal digel hikûmeta Herêma Kurdistanê û jêk dîrbûna wa piştî ku rêk dikevin û piştî ku nêzîk dibin bi komeka faktera vegerê. Tenê ew e ku maytêkirinên siyasî û berjewendiyên hizbî bêjîn berjewendiyê hilbijartina berjewendiyê taka renge gelek cara maytêkirinê eqlîmî yê nîvdewletî bi taybet welatê dewrûber bi taybettir jî Îranê veguhastin û paşgezkirina hindek biryar û hindek rêkeftina di navber her du la de encamê gehişiye wê keke rêkeftin hebî jî bo heyvekê bo du heyva piştî hîngê layekê ji duwa lê vebîtin. Keltûrekî xirabê li Iraqê hey mixabin ew e ku her demê babetê sepandina hêzê hebîtin lanê pês biryarê sepînîtin. Wate heker hat û Iraqê tiştek viya li ser me bisepînîtin heke pês bîtin hîç rêzekê beramber wê îmzayê wê rêkeftinê Wê lêktêgehiştinê nagirîtin ku navbera hikûmetên du hikûmetên fermî wate Hewlêr û Bexdad hatiye îmzakirin. Gelek cara destûr yan biryara Dadgeha Federalî yan heta yasa budca giştiya Iraqê heta yasa petrol û gazê wekî hey yasa û rêsayê zor zor baş û tey destûrî şer'iyeta mezin a li sertaserê Iraqê hey lê hîç bihayekî naçîtin ji ber nakokiyên siyasî di navbera her du la de qurbaniyê serekî jî helbet xelkê Herêma Kurdistanê bûye. Doktor gelek caran Bijîn şandê te herêmê dema ku qesta Bexdatiyan dibêjin lêdwanekî diden dibêjin em gelek nêzîkîn. Yanî tu wekû abornasek pêşbînî dikey ku ev nêzîkbûne temam bibîtin êdî rêkeftineka bijîn giştgîr bihête kirin ev çaverêbûne dimayî. Mixabin li Iraqê ew welatê ku dirust bûye her ji destpêka wê Ji komeka pêkhatên pêkve nejiyayên êktir qebîl nekirî, rêkeftin zor zor bi zehmet e û pêşbînî bi zehmettir in. Tu bêjî ev e dê rêzê li wê rêkeftinê girin an êdî dê ev babete êkla bin. Ew Iraqa ku Kurd Erebî qebîl neket, Ereb Kurdî qebîl neketin, keltûr û zimanê te jêk cuda bin, dabûnerîtê te jêk cuda bin, cilûbergê te jêk cuda bin, cografya wa jêk cuda bin, şêwe, reftar û rabûn û rîniştin û serederiya wa jêk cuda bin, bi zehmet e pişên Babetên êktir qebîlkirinê de îdarê hukimraniyê de êku diqebîl bikin. Zêde barê wekê ku berjewendiyê mezinê layên siyasiyê ji derve jî tên hem ji Amerîka bigire û heta tu digihe Îranê eve jî givaştine li ser. Dê nabîtin ne hikûmeta Herêma Kurdistanê ne Iraqa Federal ji danûstandina pirevin an jî bijarde û opşênê dî hebin nexasime jî bîr li bikarînana şerî bîtin. Her çende zanistê nî yê Givaştinê de êdî modelê şerê eskerî û şerê top û teyara û tanka nemaye. Şer şerê siyasetê û diplomasiyetê û iqtisadê ye, bi taybet pirsên aborî, pirsên darayî, pirsên petrolê ye. Ev rike Iraq ya wî şêwê şerî gel me diketin û ta radekî jî ya şiyayî me bêşînîtin. Ji ber hindê jî viya bîtin em jî tektîka xwe ya bergiriyê yan jî bersivdanê bi wî şêweyê digel Iraqê bi kar bînîn da bişên hindek van givaştina her çi nebîtin li ser hikûmetê kêm bikin yan li ser xelkê kêm bikin. Rêkeftin heger hebî jî Ew rêkeftine yan ji neçariya Iraqê ye yan jî bi wê yekê ye ku me bi xapînî bo bi dest vênan hendek çêdî yan jî karê bi me hey heta ku pê bigihte hendek destkefta yan givaştineka eqlîmî nîvdewletiya li ser hey bi taybet jî li îşlayê Amerîka ve ku bo spîkirina rûyê dewleta Iraqê ye ku qebîlkirina gelê Kurdistanê ye. Ema wekî ketwar em ê dibînîn Heta nûke jî dirêjepêdana wan hikûmetê çûyêt êk dîf êkê, siyaseta Iraqê berdewam e li ser birsîkirin û têhnîkirin û goşargirtin û dîsanekê dorpêçkirina aboriya xelkê Herêma Kurdistanê. Di mahîk axiftin ya varê ye.